Çi cih nahêne girtin, bes hindek rêkar pêwîst in. Yek biryarî hatiye dan ku hemî kes pêwîst e vaksînê werbigirin. Bo hindek kesa zemanî hatiye diyarkirin. Mesela bo hemî fermanberên hikûmetê pêwîst e heta serê salê vaksînê werbigirin. Serê salê her karmendekî hikûmetê vaksîn wernegirtbît, îcraatê îdarî dê digel dahête kirin û mecalî nadenê ku dewama xwe bikin. Bi nisbet zankoyê û qutabiyê zankoyê û mamostaya tebî mawê wê kêmtir e. Bi mawê heyvekê mecalê bi hatiye dan yanî heta dîmaya heyva 11 pêwîst e vaksîn wergirtibe. Nisbet ew kesê ku serûkar digel xelkî heye yanî peywendiya rojane digel xelkî heye bo nimûne wekî meselen sayiq taksiya, sayiqê kosterane, mînîbasane yan ew kesê ku şûlê wa digel xelkî meselen xwedanê restorana yan ew garsonê ber restorana şûl dikin. Ev e pêwîst e vaksînê werbigirin. Eger vaksînê wernegirin paşî sibehê musteqbelî eger îcraat digel we de hatine kirin bila ya bê gazin de bîn. Hemî cih dê di vekirî bin. Bes her kesekê daxilî cihekê girtî bibîtin. Pêwîst e maskê girêdetin. Pêştir ya xazê ya diyar bû ku fetreyekê heddeqel du heftiya pitir pêwîstî bi nûjenkirina ew wîstgehê di me yê di xazê hebû. Bes bo çî nehate elamkirin çimkî da bîte meseleyeka nefsî û xelk da hicûmê bete ser eva ew êdî ciha pêwîstî bi du qirîna hebû da deh qirîna di xazê kirî. Ew nehate elamkirin bes elhemdulillah ew teqrîben çareser bû êdî înşallah muşkila xazê namînît. Bes vêt em vê jî berçavwer bigirîn ku êdî mumkin nîne tu li derve bişêyî benzînê û gazûîlê daxil bikê bi qîmetê diberî nûke. Her kesê daxil ket ev e wekû parêzgeha Duhokê em radigehînîn her kesekê benzîn, gazûîl, muşteqatê wê yanî sotemenî bi rengekê giştî daxil ket em dê îcazê deynê bi şertekê bes ya dirist bît.